Birayên ezîz, xwişkên hêja û guhdarvanên bi rûmet. Bi hêviya ku Rebbê alemê çiqas umrê me we tewa dirêj bike, pê re jî me teqwadar bike, ehlaqê me xweştir bike, ji bela û misîbetê vê cîhanê biparêze muhafeze bike, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara limêjê ye. Limêj ku çiqas muhîm e, di sûrê Enkebût ayeta 45 de Estaizu billah. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve eqimis salah inne salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber vellahu ye'lemu ma tesne'un sadakallahul azim. Di vê ayeta de Xwedê dibêje ey Muhammed tu ummeta xwe bi şekl û şêwe ku Quran ji we re nazil bûyî bixwînin, tefekkurî mana wê bikin û pê emel bikin û limêja xwe bikin. Çima limêj bikin? Çimkî limêj tenha anil fahşai vel munkar. Limêj we ji tevekê qirêjiyê dinyayê, zilm, zorî, fuhûş, hemî tiştê ku bêemniya Xwedê be, we jê diparêze muhafeze bike. Ya ku muhafeze neke, ew qusûr di limêjê de tune ye, qusûr di wî merivî de heye. Hinkî însan li civata rûdinên dibên kesê ku limêj dikin ji ê ku limêj nekin sixtekartir in. Ew însan pir şaş in. Xelk pê dikene û dibêje, lê min yê sûcê Xwedê ye. Limêj Xwedê ferz kiriye. Ne sûcê Xwedê ye, ne sûcê limêjê ye, sûcê sixtekariya wî merivî ye. Mesela, Kur'anî Kerîm, diya Kur'anê Fatîha ye. Fatîha, Iyyâke ne'budu ve iyyâke nestaîn diya Kur'anî Kerîm ji siya yek e. Ev ê bi her du ayetê hana rojê 17 rikeet li mêşê ye. 17 cara em bi Xwedê re soz didin. Em dên ya Rebbî em ancax ji te re îbadet dikin. Ji şêxa re, ji bega re, ji serok eşîra re, ji eşîra re, ji qewma re, ji dewletê re, ji partiya re îbadet nakin. Ancax em çi bikin? Ew tiştê ku bîna xêrê jî were em ji bo te dikin. We iyyake nestaîn. We em ji te alîkarî dixwazin. Em xebatiyê te ne ya Rebbî. Em ebdê te ne. Em ji bo te dixebitin. Bi soz. Em ê bi xebera te bikin. Em bi xebera te dikin. Tu bi soz Xwedê re soz didî te. Tu bi Xwedê re rû bi rû jî. Xwedê te dibîne. Ji nefsa te nêzîktir e. Tu dibê iyyake ez ji te re îbadet dikim. We iyyake nestaîn jî ez heman demê jî heqê îbadetiya xwe, ebdîtiya xwe ku ez ji te re dikim, kesî nakim ortaxê te, xalis muxlis ku ruhê îbadet çi ye? Dilsozî ye. Ku ruhê îbadet xalisbûn e. Têne gerek ji bo Xwedê be, têne tiştek ku ji me tune be, ez heqê xwe ji te dixwazim. Sixintiya min hebe, ez nexweş im, çi dibe da bira bibe. Di vir de ez dikarim mîsalekî din jî bêjim. Yek heye di dinyayê de tirimpêl ango texsîkî wisa ye ku bîr numere ye. Yekemîn di derecê de ew tirimpêl hewqasa teknîkê difire tam tu bêyî çi wisa dike. Lê yekî nezan lê siwa dibe wê texsiya wisa entîke ji pirlanta qîmetir tenê wê texsiyê li dîwara dixe. Ma gelo qê sûcê texsiyê ye? Sûcê wî meriv ye. Ew merivê nezan e. Sûrê sûcê ew ajokarên nezan e. Ev jî ku Xwedê gotiye muheqeq limêj însana diparêze ji hemî qirêjiya û ew naparêze ew însan heqê limêjê nade. Limêj dide rojê 17 cara bi Xwedê re soz dide ku limêja xwe selam bide belkî ser limêjê bijî tefekur dike gelo ez kê bixapînim? Gelo ez çawa derewkî bikim? Gelo ez fesadiyê bikim? Gelo ez xeybetê bikim? Gelo ez malê kê bidizim? Gelo ez herim dirûtiya kê bikim? Her barqê dirûtî bikim. Lê ser mêjê de. Çawa silav dide şiwê deranê? Heta Pêxemberê Xweda gotiye aleyhissalatu vesselam ew kesê ku li mêj bike, li mêja wî emrê bi qenciyê pê nedikirinê û wî ji nebaşiyê jî neparêz, muhafeze neke, ew li mêja wî ji Xwedê daha dûr dike. Çimkî lawê ku ji Xwedê re jî dirûtiyê dike. Xwedê re hem soz dide, hem çawa silav dide jî diçe li hemberî Xwedê tekoşîn dike. Tekoşîn dike. Lê bilê dîsa jî Pêxemberê Xweda gotiye ew kesê ku li mêj ke eger gerek li mêja xwe dewam bike rojeyî ku înşallah ew însan biselihe. Bêviya ku li mêja me li mêja kesê ku wa diparêze ji hemî tiştî em we her tem emanetê Xwedê bin ya Rabbî.